لأنقرة پایتخت ولاتیان نرینن خواه سر انجام هلبجارتنان پارو کرن. دسته یا هلبجارتن یا بلند گوت پشتی جمارتنا پرانیا دنگان لهندرو دروی ولید اردوغان کمی 5 صدیج دنگان ورگرد و هفریکیوی سرکه کمال کلیشداروغلو دورا 45 صدیج دنگان به دست خستن. نامزد سیمین siyasetmedar Netew Sinan Oğan jî dora 5 sedî wergirtin. Oldukça heyecanlı bir seçim olduğunu düşünüyorum. Ez dibinim ku hilbijartinek pir bi heyecan bû. Min do heta dereng encam şopandin. Ez bawerim em biçin gera duyemin. Di gera duyemîn de ez hês dikim ku Sinan Ogan wê bi serokê nihare hevbendiyê bike û di encamê de ew ê serokê niha bi ser keve. Erdoğanê 69 salî di demjimêrên serê Sibê de ji alîgerên xwe re got ku ew hîn jî dikare bi ser keve. Lê ew ê rêzê li biryara millet bigire eger pêşwazî di 28 Golanê de dubare bibe. Beklediğimiz oldu. Encam li gor pêşbîniyê me bûn. İnşallah di 28 Golanê de eger Erdogan pêşbîniyan pêk bîne ew ê bi ser keve. Dengdan ji nêzik ve tê şopandin ka welatên NATOyê ku cihekî stratejîk heye û peravên wê li ser deryaya Reş li Bakur û cîranên Îran, Iraq û Sûriyê li başûrin, dibin kontrola serokê ku her diçe zordariya wî zêde dibe bimîne, an dikare bikeve ser riyeke bêhtir demokratîk ku Kiliçdaroglu xeyal dike. Bir oy veren olarak. Ez wek dengder nekef başım. Min cemseriyeke tun dît ku her du alî jî nakokin. Ez qet nekef xweşim. Ez di ser siberoja Tirkiyeyê ditirsim. Rapirsiyan berbijarê hevbeşê hevpeymaniya opozisyonê ya 6 partiyan Kiliçdaroglu hinekî li pêş Erdogan nîşan dabû. Altılı masa kazandı. Me dixwest maseya şeşxolê bi ser keve. Lê dîsa jî em bibînin ka ew ê di gera duyemîn de çi bibe. Em nizanin. Ez ya herî baş dixwazim. Rastiya ku Erdogan piraniya xwe parastiye, şansê wî yê bi destxistina dengdana gera duyemîn zêde dike û bêhtir dengdêr piştgiriya wî dikin da ku rê li dabeşbûna perlemanê venebe. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.